Silav Rojbaş, hevan nuhîvî derim hûn baş in. Di derbarê Rojavayê Kurdistanê, Îranê, Bakurê Kurdistanê de me hin û çi amadekirine ji dixwazim ji we re pêşkêş bikim. Di derbarê peymana dohiya di navbera Qesedê û Şamê de hat eşkerekirin. Pir tişt hatun gotin. Rêveberên Rojavayê Kurdistanê jî hin tişt eşkerekirin. Bi taybetî Rêzdar Mazlûm Ebdî doh tevlî weşana taybet ya Ronahî TV bû. Me jî ji wê derê girt. Hevalên ku bixwazin di beşa zindî a vîdyoyê me de hene, dikarin temaşe bikin serê heta dawî 28 deqeye. Tiştên balkêş dibêje. Di encama axaftinên Rêveberên Rojavayê Kurdistanê de me pê derxist ku rewşekî pir zor û zehmet derbas kirine milletê me Rojava, rêveberên me bi taybetî di mesela biryarê de, di mesela şer û pevçûnan de, çawa komployekî mezin li pêşiya me bîye wekî millet, çawa em jê filîtîne vê gavê, mesele girîng e. Yani pir tiştên e gotin li ser medyaya civakî jî di televîzyonan de wekî nîqaşê ez pir nealîgirim ku em Rêveberên Rojavayê Kurdistanê rexne bikin. Ji ber ku me pê deranî çi ji destê wan hatiye kirine heqeten. Yani eger hin êl û eşîrên Ereb li Rojavayê Kurdistanê xıyanet li Kurdan kiribin, di vê derê de sûcê me, xetayê me tune ye. Wan em wenda kirin. Ê xıyanet kiribe wî wenda kiriye. Me tiştek wenda nekiriye. Em hê jî bi başiya xwe, bi mirovahiya xwe, bi aliyê xwe medenî em ê mirovahiya xwe bidomînin. Em ê cîrantiya xwe bidomînin. Yani cîranekî me, du cîranê me xirab derketine, nayê wê manî ku em karakterê xwe ê însanî biguherînin. Tiştekî wisa tune ye. Yani em ê dîsa însan bin, em ê dîsa bidomînin. Lê xeta netewî esas e ji bo me. Yani em ê menfaetê milletê xwe bifikirin. Hele ji bo me milletên serdest wekî milletê Ereb, milletê Faris, milletê Tirk tu derdê me ku em mafê wan biparêzin tune ye. Aniha li Tirkiye ê ku divê mafê wî were parastin ba wekî acîl milletê Kurd e, li Rojava jî bi vîya we, li Rojhilatê Kurdistanê li Başûr jî. Lê em nikarin xirab bin. Ez behsa wê dikim. Aniha jî îro sibê li her derê cîhanê meş û mîtîngên pir mezin hene, meşên girseyî hene, bi tevlîbûna ji her beşên civakê. Tu rêxistin dibe van meş û mîtîngan aydê xwe nebîne. Êdî dawa xeta netewî a Kurdan di ser hemî rêxistinan da ye. Tiştekî wisa derketiye holê, veya bi xêra Rojavayê Kurdistanê derket, divê mirov vê xetê biparêze, ji Ewropê ve jî bi pêşengiya kenekê dibe, bi pêşengiya rêveberên me ê Başûrê Kurdistanê dibe, êdî ev xet divê were zêdekirin. Doh Mazlûm Ebdî jî wextê ku jî hate pirsîn ji Ewropê ve tu yê çi karî bikî, gelo tu amadeyî wezîfe bigirî li Rojavayê Kurdistanê di tekîliya bi Sûriyê de, got na. Got na. Got ez ê ji bo xeta netewî bixebitim. Yekrêzî. Tekîlên di nava partiyên siyasî Kurdan de. Ez ê herim cem milletê xwe. Em ê milletê xwe komîser hev bikin. Em ê wana îxna bikin ji bo azadiya mutlaq ya Kurdistanê û ya milletê me. Got ez ê milletê xwe re bixebitim. Ez ê nava millet de bim. Her çarpêrçeyên Kurdistanê jî. Yani tiştekî wisa jî beyan kir. Tiştek ku balam kişand, yani dibe hêzên navnetewî destek nedan me. Ji vê rewşê zêdetir me nikar wî tiştekî bikira. Piştgirî tune ye. û berde piştgirî, tam berova jî piştgirîdan aliyê din. Yani hem de hevdîtinên li ser masê de û hem jî li qada şer. Amerîkayê bawekî vekirî piştgirî da siyaseta Şamê. Tu yê çi bikî bi tena serê xwe? Tu yê çi bikî? Ya tu yê protesto bikî civînê biterekînî û milletê xwe bi komkujiyekê mezin re rûbirû bihêlî, ji xwe komplo ev e, ya jî tu yê telefonê serok û rêberên Kurdan temamî bikî, fikra wan bipirsî, em çawa bikin. Wan jî wisa kiriye. Hem İlham Ehmed hem Mazlûm Ebdî dibêjin, berê ku em tiştekî îmze bikin, me raya serok û rêberên Kurdan ên her çarpêrçeyên Kurdistanê girt. Em bi wan fikirîn, em çawa bikin. Tiştek ku me îmzê kiriye dibe bi keda wan e yani. Ne ku bi keda wan e, yani bi erîkirina wan me îmzê kiriye.
Yani ev biryar ne tane biryara Rojavayê Kurdistanê ye. Ya din jî her tişt xilas nebiye ki. Niha ev mazlum evdî dibêje, ev peymana ku an hatiye îmzêkirin ji bo rawestandina şer û pevçûnan e, ji bo agirbestê ye. Piştî agirbestê, tekoşîna Kurdan ya ji bo azadiyê ji niha dest pê dike, ji niha ve êdî dest pê dike. Êdî mafê perwerdeyiyê ye hemû mafên sivîl, mafên netewî ê Kurdan ji vir û pêve, êdî bê şer wê bidome. Êdî em ê hêza xwe nîşan bidin ka em çi qas karibin bi van însanan re, însanê li Şamê re bi hev re bijîn. Yan jî çawa em bikaribin mafê xwe ê netewî di destûra bingehîn ya Sûriyê de bicihî bikin. û aynê ew Tirkiye jî. Ji xwe armanc ew bû. Yani merov tekoşîna xwe bê şer bidomîne. Esas mesele ya mühim ev e. Merov tê bikoşe, merov mücadele bike lê bê şer. Ez dibêjim qey serkeftinekî ye. Niha li Sûriyê tenê Kurd tune ne, Kurd û Ereb, Durzî jî hene. Aniha ez dîmenekî bînim ser ekranê, em binêrin Durzî çawa şerê xwe ê ji bo xweseriyê, şerê xwe yê ji bo federasyonê didomînin. Îro derketine qadan, dixwazin nîşanê dunyayê bidin ev meşa mîtînga ku hûn dibînin veya li heremên cuda ên Sûriyê li Swêda bi taybetî li wê derê Durzî îro da ketin kolanan li ser bangaşê xêwan dawa xweseriyê dikin. Yani xweserî em xwe bi xwe birêve bibin. Em qedera xwe bi xwe tayin bikin. Bila mirovên Şamê tên li ser me hukm nekin. Ev meşa wan e. Durzî mîna me ne ew qas bihêzin. Li her derê dunyayê Durzî tune ne. Tamam, bi zimamê me ne, xizmê me ne, li Sûriyê qedera me yek e, rast e. Lê em, milletê Kurd em zêdetir dikarin bandor li cîhanê bikin. Êwan tenê aniha İsraîlî li pişwanin. Lê ême em dikarin bandor li dunyayê bikin. Aniha divê saetê de li her derê Ewropayê meş û mîtîngên Kurdan hene, di nava çalakiyan de ne. Daxuyaniya dawî ya rêzdar Salih Müslüm heye, çi dibêje ez em lê godar kin. Xwazim gelek Slêmanî spas bikim. Rastî em sifistarê gelek Slêmanî ne sed hezaran derketin. Xwazim nirxandina hewa li ser vê lihevkirinê bisan. Belê silav rêz ji bo we, ji bo temaşanên we, temaşevanan û xebatkarên we. Berê her tiştê xwazim gelek Slêmanî spas bikim. Rastî em sifistarê gelek Slêmanî ne sed hezaran derketin û werxisa ciwanên xwe jî tevî bergirîbûne Rojavayê Kurdistanê. Ji ber wê jî em vayê gelekî peya dibînin. Ji me re jî we rûmeteke gelekî mezin e. Ji ber wê em spasê gelê me başûr gişkî dikin û ê Slêmanê dikin û rayedarê me başûr gişkî naxwazim navê yek û bibêjim lê hema gişkî li gelek me bûn û spasdarî wana dikin. Hevayê peymana giringiyê xwe gelekî ku em kanin bîne ser ziman ji ber komplo gelekî mezin bû li ser gelek Kurd û beşek ji wê komployê jî ku rabin şerekî di naberê Kurd û Ereban de derxînin, şerekî ku dest pê bibe û bê dawî be, yani li kêderê bisekine nexwîye û va şera jî ne bes
ولی روجاوا که خطره دکه حتانی باشور جی به بندور خوابه یعنی کمپلو که برفره و لسر گلی کرد گشکی بود و لسر پیکاتی نه کردستانی گشکی بود اجبر بیاوی با پیمانا پیشبری لیبری یعنی امکان بویژن کنار دمکی بیجی کمپلو هات سکناندن پیمانه ویاجی جبو گلی کرد تشتکی باشه و به گمان مسئله رجاندن خونه یعنی حتانی کره و ربازی ای آشتی هبن جیش برای دا این مگل کرد طایبتی هم آشتی خازن هم نه شرن لی همه که ایریش اجزار مجیبه بن هم کان خواب پارزن راست بلکه گل ما لتش ندین دنیرین یعنی بلکه جبو ستاتو که دنیرین جبو تش ندین هنه کن بحث فدرالیت کرد بلکه وانگش که دوه هی پیمانه دتلانه ما همجی دویژن باید دستیکه که یعنی به هوا که رسمیت هم هیزن ما پارستنه و همجی چند ما هبونه گلی کرد گیش که ها تا قبول کرد برای ناونتوی یعنی پرسکلیگی کرد آستی سوری درکت و مسئله که ناونتوی جبو بیایی باجی جوالی که دا سرکبتنه جبو گلی ما یکتی گلی کرد چه بو باجی دا سرکبتنه که مزنه اجی دوی قناعت دامه مسئله روجاوای کردستان یکیتی کردان چیکر یک جی مسئله کرد کر مسئله ناونتوی ادی دنیا دزانه کل سوریه روجاوای کردستان هیه هرمک هیه نا او خریطه کهوندی بینه لسر اکرانه اف ادی خریطه روجاوای کردستان به وی شکلیه نا سرکانی گری سپی ودری مزر کریه جبر کو دبن داگر کریه دولت ترکیه دایه و جورو پیوه دشار د جنگا دیپلماتیک یا کردان ده اف هرمجی و ورم دست خستن ببین پرچه که روجاوای کردستانه یعنی از دبیجم قی مروف هیویا خواب پاریزه و مروف باور بکه که لروجاوای کردستان ایدی کردستان چه دبه کردستانه که آزاده ایدی او گوتنین باکو روشلات سوریه چو ایدی ایجاب نکه مروف هم بکار بینه قوتین سوریه دموکراتیک جی ایدی دکاره خواب پاریزه جبر که وکی سه توگای تولی ارتشا سوریه دبه او قوتین سوریه دموکراتیکن ممکنه لی YPG وکی هزین آسایشی یه روجاوای کردستانه و بمینن نها مسئله پروردهی کردی هبویا چند روجا واسکر گلو کردی و ببه زمان پرورده لروجاوای کردستانه مازوم عبدی جی İlham Ahmed jî dibêjin erê sedî sed yani li rêveberiya xwase çi destkeftiyên me hebin em ê biparêzin em ji bo wî hene yani ev peyman ne ew peymanek ku hemû mafê me tê de bi yani cih bigire ev peyman ji bo agirbestê bû û ji bo ku em bikaribin tekoşîna xwe bi rêyên siyasî bidomînin wê demê ji bo perwerdeyiya Kurdî em ê xebatê xwe bidomînin em ê mektebê xwe vekin em ê bütçe bixwazin ji Şamê bütçe dan nedan em ê bütçe xwe bi rêve bibin yani hin heremên petrolê hene destê Kurdan de li Qamişloyê qasî ku tê behs kirin pir binê erdê de pir gaz heye evana berhemê me ne merû dikare bi dest bixe merû dikare bi şiklekî bi rêveberiya Şamê re bide bistîne lê ne bi rêya şer madem quweta me ya şer bi qasî dewletan tune ye wê demê em ê şerê xwe bi şiklekî din bidomînin yani ez hêviya xwe diparêzim ez jî li vê derê heqeten spas dikim ji bo hemî rêveberên me ê Rojavayê Kurdistanê çi ji destê wan hat kirin vê derê hemî malbatên ku zarokê wan di şer de jiyana xwe ji destan em ji wan re sersaxiyê dixwazin birîndaran ra şîfaya xêrê dixwazin rojên pir zehmet bûn ez bi wer dikim ev derlozan e tamam ev derlozan bû Naha rewşa Kobanî hûn dipirsin rewşa Kobanî problem tune ye
Kobani perçeyeke reveberiya xweser ya Rojavayê Kurdistanê ye. Aniha tişta ji nîqaşê re vekiriye mesela Serêkaniyê û Efrîn e. Efrîn, Serêkaniyê revebirê me ya Rojavayê Kurdistanê dibêje sedî sed em ê wana bixin perçeyeke Rojava. Yani ew ê bixwe xwe rêve bibin. Çünkü heremên Kurdî ne. Divê me bi Şamê re li ser heremên Kurdî li hev kiriye. Dewleta Tirkiye divê peymanê de têk çû. Armanca dewleta Tirkiye ew bû tiştekî li Rojava nehêle bixe perçeyekî Sûriyê û tiştekî li ser navê Kurdan nehêle em bibin hemolatiyên normal komara Erebî a Sûriyê. Lê tiştekî wisa çê nebû. Aniha Rojavayê Kurdistanê piştî Başûrê Kurdistanê bû perçê duyem ê Kurdistanê ku aniha adî azad e hatiye naskirin. Yani statûya Rojavayê Kurdistanê wê were naskirin. Me hem derbas hin nûçeyên din bibin. Hevserokê kenekî diaxife. Hevserokê kenekî dibêje projeya tasfiyekirina Kurdan di dewrê de ye. Konferansa netewî aniha şert e, wisa pêwîst e. Hevserokê Kongreya Netîva Kurdistanê kenekî Ahmed Karamus dibêje li gel pêvajoya li Tirkiye projeya qirkirina Kurdan di dewrê de ye. Berxwedana gelê Kurd ev proje rawestand. Divê de li dest konferansekê netewî bê li darxistin. Beriya tevahî destkeftiyên Kurdan bêne tasfiyêkirin. Divê çalakiyên li Kurdistanê û li diasporayê bidomin. Ahmed Karamus dibêje divê qonaqê de çil Washingtonê çil Parîsê. Çi jî di qada navnetewî de. Gelek hêzan tifaqekê fermî çêkiribûn. Hêjî ev tifaq didome. Divê tifaqê de desthilata Şamê bi pêşengiya dewleta Tirkiye êrişê tevahiya Rojavayê Kurdistanê dike. Armanca wan ew bû ku tevahî destkeftiyên Rojavayê Kurdistanê bê tasfiyekirin. Yani li gorî plana ku di qada navnetewî de hatiye çêkirin, destkeftiyên tevahiya Rojavayê Kurdistanê diviya bû têk biçiya, armanca wan ew bû tevahî destkeftiyên Rojavayê Kurdistanê tasfiye bikin. Lê gelê Kurd, milletê Kurd bi berxwedaneke bê hempada ketin qadan li pêşiya vê projeya tasfiyekirina Kurdan bû asteng, gelê Kurd bi yekrêziya xwe pêşî li komkujiyan jî girt. Her ku diçe ev hestê netewî bilind dibe vê bandoreke mezin li cîhanê jî kir. Piştî van çalakiyan ew bêdengiya gelek welatan hêdî hat şikandin. Ev bi saya vîna milletê Kurd ku tasfiye qebûl nake çêbû. Em bi hêvîne ev reaksiyon, ev berteka milletê Kurd peyamek dabe sazî rêxistin Partiyên Kurdistanê yên çar perçeyên Kurdistanê. Divê peyama gelê xwe êdî em tê bigihêjin, em mesaja milletê xwe fehm bikin. Li gor wê tevbigerin. Yekrêzî çêbikin di nava xwe de. Li gorî stratejiyeke niştimanî, netewî divê em li hev bikin. Piştî van bûyeran ne tenê Rojavayê Kurdistanê, her çarperçeyên Kurdistanê jî di rojava van hêzan de ye, dixwazin destkeftên Kurdan ji holê rakin. Lê li gel ku li Tirkiye pêvajoyeke danûstandinê dimeşe jî, dixwazin Kurdan tasfiye bikin. Em jî tenê dikarin bi yekrêziyê ji vê planê re bibin bersiv. Rêzdar Karamus dewleta Tirkiye pir vekirî rexne dike. Yani dibêje ji aliyek ve hem vê pêvajoyê birêve dibe, sextekarî dike, behsa biratiyê dike û îdia dike ku dewleta Tirkiye dewleta Kurdan e jî lê di binî re jî bi dewletên derdorê re bi xebatên xwe yên dîplomatîk, eskerî dixwazin temamê Kurdan tasfiye bikin. Hebûna Kurdan ji holê rakin. Dibe em çawa bikin? Madem hêza me ya eskerî bi têrênakê em li hember wan şer bikin, em çi dikin? Em bi helwesta xwe ya netewî, bi yekrêziyê ancak em dikarin li hember van komployên dewleta Tirkiye em bibin bersiv û em xwe li ser piyan bigirin. Me dît ku em dikarin. Wekî din Bayram Bozyel daxife, serokê giştiyê Partiya Sosyalîst ya Kurdistanê, Bayram Bozyel, ev li Bakurê Kurdistanê ye, li ser peymana di navbera Qesedê û hikûmeta Sûriyeyê daxuyaniyekî belav kiriye. Bozyel dibêje, ev peyman ne têk çûne. Ne jî serkeftineke tam e. Dikare wekî bênvedanê, wekî derfetekî ji were nirxandin. Şîroveyekî maqûl e. Hem reaksiyon berteka tund ya raya giştiya Kurd, hem jî pengava dîplomatîk ya Başûrê Kurdistanê li paytextên serekeyên cîhanê û di wijdana raya giştiya cîhanê de deng veda vê reaksiyona Kurdan. Bozyel li ser naveroka peymana ku her du aliyan li ser li hev kirine, ev agahî jî parvekirin. Bozyel diyar kir ku mijara perwerdegiya bi Kurdî hê jî ne zelal e. û nayê zanîn ka
ve wekî zimanê perwerdeyî bidome yan jî weke dersa bijarte. Li ser vê nezelaliyekê heye lê doh Rêzdar Mazlûm Abdî bersiv da. Yani got karê me neqediya ye. Her tişt divê peymanê de me bicih nekiriye. Rast e jî wextê bicih be peyman pir dirêj jî dibe. Lê perwerdeya Kurdî nebe nabe dibêje. Yani şertê xeta sor e. Xeta sor a temamê Kurdan e jî. Yani em nikarin bihêlin ser wîjdana rêveberên Şamê û li ser wîjdana dewleta Tirkiye. Milletê Kurd divê nehêle. Bayram Bozyel her wiha balkişan ser wê yekê ku muxatabê wan heteşeya cihadîst û bêpişt e û ew bêbawer e. Ji ber vê yekê lazim e mafê Kurda heqê Kurdan di destûra bingehîn de muheqeq were bicihîkirin. Duê manê de dibêje. Yani garantiya destûrî şert e. Merov bawerî bi gotinên wan û bi sozê wan neyne. Serokê Giştî Partiya Sosyalîst Kurdistanê Pesekê Bayram Bozyel ji bo bi destxistina statûyekê federal, statûyekê ewle û destûrî çar pêşniyaz li Kurdên Rojavayê Kurdistanê kirin. Yek, yeketiya netewî, yani divê Kurd li dora stratejiyekê netewî bibin yek, desteyê hevbeşiya Kurdan ya ku di konferansa Qamişloyê ya 26 Nîsanê de hatibû avakirin, divê bi lez û bez were aktif kirin, divê navên çêkirî bêne terikandin, navê Kurdistanê were bikaranîn, ji bo rêzgirtina Efrîn û Serêkaniyê jî nexşariyekê were danîn. Yani ji bo rizgarkirina Efrîn û Serêkaniyê jî hebatek were dest pê kirin, nexşariyekê were tespît kirin. Ji bo Efrîn Serêkaniyê rizgar bin. Pêşniyaza din ev e hevkariya bi Başûrê Kurdistanê re. Desteya hevbeşiya Rojavayê Kurdistanê divê bi hikûmeta Herêma Kurdistanê re hevkariyekê fermî û stratejîk ava bike. Ya sêyem, tifaqa bi pêkhatêyan re. Yani rêveberiya siyasî ya Rojavayê Kurdistanê divê bi Elewî, Durzî, Xrîstyan hemû derdorên demokrat û sekûler ên Sûriye re ji bo destûrekê demokratîk û pirreng tev bigere. Pêkhatên li temamê Sûriyê wekî Elewî, Durzî, Xrîstyan bi wan re ji bo amedekirina destûra bingehîn ya Sûriye ya nû ya demokratîk divê merû bi wan re di nava tifaqê de be ji bo ku pirreng bibe, pirdeng bibe û destûrekê demokratîk bibe. û mesela dîplomasiyê de jî pêşniyazekî wê heye, divê bi hemû navendên herêmî û cîhanê re trafîkeke xurt ya dîplomasiyê were meşandin. Bozyel wekî din çi dibe, meriv dikare bibêje ku ji bo milletê Kurd yê li Sûriyê her tişt nû dest pê dike. Piştgiriya xwe ya bê şert û merc ji bo yeketiya Kurdan anî ziman, Birêz Bozyel Bayram. Ew jî muhîm ez dibêjim qey. Niha nûçe jî gelek tên, nûçeyên nû jî hene, di ji qada navnetewî. Lê dibêjim Kurdan tiştekî bi dest xist hevan me. Kurdan bi tiştekî bi dest xist. Wekî din serokê CHP jî hinekî cuda da axife, nemîne berê ye. Serokê CHP çi dibêje ku em hinek basa wî jî bikin. Ew jî di civînekî de basa demokrasiyê kiriye, basa mafê Kurdan kiriye. Çima em cih nedin wî? Em cih bidinê. Her dengê ku ji Tirkiye were hevano, dengên dostane, dengê ku bikaribe bandor li mafê me bike, dibe em qîmetê bidinê. Lê AKP, MHP di çavê Kurdan de wenda kir. Di meseleya Sûriyê'de, di meseleya Rojavayê Kurdistanê de, komkujiya li hember milletê Kurd de dîsa cihê girtin. Yani ji vê saetê şûn ve li temamê Tirkiye di tu hilbijartinekî de milletê Kurd êdî divê AKP û MHP çavê xwe derxe. Yani ne tenê dijminayî nîşandan van partiyan. Dijminayî tenê nîşan nedan. Biryara xwe ya tunekirina Kurdan beyan kirin. Niha dijminayî tiştekî ye. Dijminayî hakikaten ewekî wî heye yani. Qanûnekî wî heye. Merû dijmin e ama merû naxwaze tune jî bike. Vê derê de jenosîd xistin devrê.
ji ber vê li Bakurê Kurdistanê jî li Sûriyê em nikarin heqê xwe siberoja xwe bihêlin ser bextê dewleta Tirkiye û van rêveberên li Şamê. Her duya jî îspat kir ku dixwazin Kurdan qir bikin. Yani îşê me zehmet e lê em dikarin bi ser bikevin. Rêveberên xwe ê Rojavayê Kurdistanê em biparêzin hevan me. Yani jin, mêr, hemî rêveberên Rojavayê Kurdistanê pir xebitîn. Tişt destê wan hat kirin. Îjan hat tiştekî zelal pir tune ye. Ji duşemiyê şûn va hêdî naveroka peymanê wê di pratîkê de were pêkanîn em ê bibînin. Serokê Giştiyê Partiya Komariya Gel yani CHP Özgür Özel di Konferansa Aştî û Demokrasiya Civakî ya li Stenbolê de axivî. Özel li ser mijarên krîtîk weke pirsgirêka Kurdan, geşedanê li Sûriyê, tayînkirina qeyûman û li ser krîza darazê jî çend peyam dane. Vê derê de min gotina pirsgirêka Kurdan hes kir hevano. Ji ber ku Tirk ji mijara me re dibêjin pirsgirêka Kurd yani Kürt sorunu vaya me aciz dike ji ber ku Kürt sorunu tune ye. Kurd ne problemin. Çünkü ew li cem xwe dibêjin li welatê me pirsgirêkekê ye ev hebûna Kurdan ji bo me problem e. Problema Kurd. Lê problema Kurdan wextê ku me rû bibêje xelkê bipirse problema Kurdan çi ye? Em ê jî bibêjin problema Kurdan belaya ku hatiye serê Kurdan e. Belaya li serê Kurdan dagirkerî ye, Türkiye ye, zulm e, desteserkirina mal û milkê me ye, desteserkirina dewlemendiyên ser erdê bin erdê welatê me ye. Ji ber vê evaya pirsgirêkên Kurdan e, problemên Kurdan e. Evaya dibêjim qey gotineke maqûl e. Êdî bê hemdê xwe bikaranîne, bi zanebûn bikaranîne kî bikaranî ve mala wî ava. Özel li ser mijarên krîtîk weke pirsgirêka Kurdan axivî em teku dibêje anha hala hazir em tê dikoşin em mücadele dikin da ku vê carê ne hêzên emperyalîst lê mirovên vê axê bi ser bikevin. Ya behsa Kurdan dike yani. Di vê manê de dibêjim baş e. Özgür Özel balkişand ser berpirsyariya dîrokî ya CHP ya di çareserkirina pirsgirêka Kurdan de û diyar kir ku ev mijar barekî giran e ku nifş bi nifş tê hiştin. Yani beriya niha bav û kalê wan çareser nekiriye û îja hemû meselê hatiye ketiye stûyê wan. Serokê Giştiyê CHP Özgür Özel got ev mijar barekî civakî ye, meseleyekî giran e, bi dehan salan e bê çareserî hatiye hiştin. Milletê me êdî dixwaze ji bin vî barî rizgar be. Terör biqede. Demokrasî rabe ser piyan. Yani teröra ku em behs dikin vê derê de Özgür Özel qesta wî çi ye lê terör em nagirin ser xwe. Milletê Kurd terör pêk neaniye. Hemî teröra ku em bûne şahidê wê ji aliyê dewleta Tirkiye ve hatiye kirin. Ji ber vê em jî alîgirê vê gotinê ne, têgihê ne. Bila terör biqede. Terör. Terör ji ku derê tê bila were. Terör zamanekî ji Hizbul Kontra dihat, ji JİTEMê dihat, ji dewleta Tirkiye dihat, ji ku tê bila were. Ew terör divê biqede. Rast e. Demokrasî rabe ser piyan. Di çarçoveya demokrasiyê de jî mafê gelê Kurd wê were pêkanîn ez neemînim li Tirkiye. Çünkü ji ber ku meseleyekî pir taybet e mesela Kurd. Divê di destûra bingehîn de hebûna Kurdan hebe. Em dixwazin vê pirsgirêkê li bin banê parlamentoyê bawekê şeffaf bi wêrekî çareser bikin. Lêpirsînê li dijî şaredaran darbeyekê li dijî aştiyê ye dibêje Özgür Özel. Lêpirsînên ku divan demên dawiyê de li dijî şaredaran hatine destpêkirin û tayînkirina qeyûman bi tundî rexne kir. Dozên lihevkirina bajêr wekî belgeya şermê pênasê kir. Vaya behsa çi dike lihevkirina bajêr di dema hilbijartinên parlamentoyê de yan ji ê şaredariyê de di dema hilbijartinên şaredariyê de CHP û HDP lihev kiribûn ku bi hev re şaredarekî şirîk, şaredarekî hevbeş derbixin holê navî kirin lihevkirina bajêr. Îja Mahkemeyên Dewleta Tirkiye
ev lehevkirina bajêr weke suç pê nasê kir. Ji ber vê yekê dibêje belgeya şermeyê. Du partiyên siyasî nikarin lehev bikin mesela. Çima MHP û AKP dikarin lehev bikin li ser şaredaran, çima CHP û HDP nikaribe lehev bike mesela. Çima yani. Çima ji ber ku di çavê AKP MHP de di çavê wan dozger û mehkemên dewleta Tirkiyeyê HDP, Dem Partî, hêzên terorîst bûn. İja derdê ser derdara mehkeme hêjî didomin Dem Partî di çavê wan dozgeran de adaleta Tirkiyeyê hêjî terorîst e. û ji ber ku CHP tifaq çêkiriye bi HDP re ew jî weke terorîstê ne hesibandin û endamê wan davêjin hepsê. Wekî din tiştek ne ye. Ya mesele gendelî be herin gendeliyê ji AKP yan bipirsin. Ew zanin û nadizin jî şeffaf dibin yani bawekî vekirî dibin. İja serokê CHP Özgür Özel dibe îro em bi têgihîştineke wisa re rûbirû ne nûnertiya Kurdan ya di meclîsên şaredariyan de jî weke suç tê dîtin. Kurd li meclîsan têne temsîl kirin, hebûna wan ji ber ku em cih didin wan jî ev weke suç e. Niha cezayê ku li şaredarê me yê Esenyurtê ew jî Kurd e, Rêzdar Profesör Ehmed Özer cezayê ku lê hatiye birîn, dîsa girtuna Resul Emrah Şahan, darizandina Ekrem İmamoğlu li dijî aştiya Tirkiye darbeyekî eşkere ye. Ev serhişkî aştiya civakî sabote dike, pêşî lê digire. Em ê tevî her cûre provokasyonan jî di komkirina di komisyona li parlamentoyê de em ê têde bimînin û em ê jê dernekevin. Dibe digel her provokasyonê em ê aştiyê biparêzin. Em ê xwedî li vê komisyonê jî derbikevin. Özgür Özel behsa guherîna desthilatê ya li Sûriyê jî dike. Behsa rûdanê li ser sînor jî dike. Diyar kir ku divê Tirkiye rolekê avaker bilîze. Niha ew meseleya sînorê Kobanî doh kamyon çûn wê derê AKP, MHP destûr neda. Eskerê xwe xistin dewrê, ê milletê me jî mala milletê me ava ranebûn serpiya. Ne hatin derî neşkandin. Dewleta Tirkiye nal wê derê xendeq dikolê. AKP, MHP dibêjim yani. Birayê me yani. Dostên me dibêjim yani. Te birayê me ne, dostê me ne AKP, MHP. Ew anha li derdora Kobanî xendeq dikolê ji bo ku kamyonên birayê me ê Kurd negêjin birayê me ê Kobanî. Hemî bira tevlê hebû. Bu çorbe yani. AKP, MHP jî bir nekin. Hevanla. Ne dijminê milletê Kurdin ha. Kujerê milletê Kurdin. Gora milletê Kurd kolên. Biryar dane milletê Kurd qir dikin. Birayên eskerî dibe, birayên siyasî dibe. Birayên pêvajoyê dibe. Biryara wan e. Lê em jî tê dikoşin bi şiklekî. Em jî tê dikoşin. Çawa? Biraya eskerî dibe, biraya dîplomatîk dibe, biraya pêvajoyê dibe. Biraya van pêvajoyan jî em jî hewl didin hebûna xwe misoger bikin. Di destûra bingehîn de bi şiklekî din. Yani ew jî karê me ye. Ji ber vê ez ne li dijî pêvajoyê me di biraya pêvajoyê dibe em jî karibin wan têk bibin. Yani pêvajo nayê wê manê her tişt li gorî stratejiya wan dimeşe. Tiştekî wisa tune ye. Hûn zanin ji bo Mazlûm Ebdî çiqas tiştekî zor e. Yani bînin ber çavê xwe. Yani niha ji welatparêziya Mazlûm Ebdî şik û şupa we heye? Na. Em tev dizanin ku Mazlûm Ebdî heta dawî însanekî welatparêzê Kurd e. Rast e. Baş e. Bi kîjan hestî dikare tam di demekî de ku milletê me tê qetilkirin li ser Kobanî dorpêçekî heye, çete êrişê şervanê me dikin, însanê me di nava tirs û panîkê de vekiştine Rojavayê Kurdistanê tam di dewrekî wisa de radibe diçe Şamê bi destê kujerê xwe digire û ser masê rûdinê. Yani ji bo merû bikar bêviya bike dibe merû pir mezin be. Mesela ez însanekî hestewarim. Hakikaten ez dikarim bikim nikarim nizanim.
Ama divê fermandar divê karibe xwedî li hestê xwe derbikeve û bikaribe mantık derxe pêş. Baş e? Li Tirkiye jî wisa ye. Plan û proje AKP MHP tê zanîn ama digel her tiştî divê mirov zanibe xwe li ser pîyan bigire. Özgür Özel balkêş diaxife, ev serhişkî dibe aştiya civakî sabote dike. Serhişkî qesta helwesta adaleta AKP MHP dike. Em ê tevî her cure provokasyona jî di komisyona li parlamentoda ciyê xwe bigirin û em ê aştiyê biparêzin. Özgür Özel behsa guherîna desilatê ya li Sûriye û rodanê li ser sînor jî kir diyar kir ku divê Tirkiye roleke avaker bigire ser xwe. Serokê CHP got ev piştgiriya yekparçeyî axa Sûriye jiyana hemû nasnameyan dibin garantiya destûrê de dibe em piştgirî didinê. Niha Özgür Özel bawekî vekirî dibêje em piştgirî didin wê projê ku mafê Kurdan di destûra bingehîn de a Sûriyê de were garantî kirin. Vaya îşaretê wê yekî ye ku sivê du sibeh pêvajo bi ser bikeve mirov dikare CHP îxna bike ku di destûra bingehîniya Tirkiyeyê jî mafê Kurda hebe. Tiştek ku ji bo Sûriyê dixwaze xuya ye ew ê sivê du sibeh ji bo Tirkiye jî bixwaze. Vaya xweş e yani baş e. Türkmen, Kurd, Erebên li Sûriyê hemû dibe birayê me ne. Em wan gotinên xirabker ên ku Kurdan dikin hedef, gotinên ku rûmeta Kurdan dişkînin, em fehm nakin. Em li dij derdikevin. Mesela ew mantıqa ku hemû Kurdan weke terorîst dibîne dibe em wana red dikin. Aramî pêşketinên li Sûriyê wê ji bo Tirkiye bibe qezencekî. Nûçeyên lêhevkirinê ev peymanê ku doh pêr hatin îmzêkirin li Sûriyê me kêfxweş dikin. Li divê ev pêvajo aştiya navxweyiya Tirkiye asteng neke, berova jî divê lestir bike. Yani helwesta Özgür Özel anha stedî çilê milletê Tirk destek dide vê partiyê ez dibêjim qey nexirab e. Donald Trump çi dibêje? Donald Trump jî însanekî pir beredayî derket Donald Trump. Lê yani wisa ye anha ew birêva dibe dünyayê. Fakat dünyayê birêve bibe jî vaya aliyê wî yê beredayîtî ji holê ra nake. Lê Lindsey Graham însanekî delal e, însanekî baş e, anha xibatê xwe domîne. Em binêrin heta ku derê dikare here. Eger qanûna parastina Kurdan derxe pir mühîm e hevanda. Di derbarê İranê de Donald Trump tiştên balkêş dibêje. Dibe ku êriş nekin jî. Ew ê çawa bibe? Çawa dibe bila bibe. Kurd dibê mafê xwe bi şiklekî bi dest bixin. Li Rojdatê Kurdistanê jî li her derê cîhanê jî. Yani em nikarin li benda Amerîkayê bimînin Amerîka êriş bike yan neke. Kurd li Rojdatê Kurdistanê di nava xebatan de ne. Tişta herî mühîm ew e Rojavayê Kurdistanê fêrî me kir hevanda. Li ku dibe bila bibe dibe banek netewî hebe ku hemî rêxistinên siyasiyên Kurd di binê wê de bin. Meclis weke platformekî. Vaya ez dibêjim qey li Rojdatê Kurdistanê jî çêbû. Donald Trump texmîn dike ku İran li şûna rûbirûbûna eskerî berê xwe bide diyalog û îmzêkirina peymanekên nû. Serokê Amerîkayê Donald Trump roja îniyê li koşka spî got ez dikarim vê bibêjim. İran bi rastî dixwaze peymanekî îmze bike. Li ser pirsa rojnamegeran ya gelo we demeke diyarkirî ji bo Tehranê daniye yani ji bo êrişkirinê. Dibêje erê me dem daniye lê belê dem eşkere nake. Serokê Amerîkayê amaje bi tevgerên eskerî yên welatê xwe jî kir, dibe niha keştiyekê mezin ya deryayî armada yan flotîlla hûn çi navê lê dikin bikin ber bi İranê vediçe.
eğer em peymanekî bikin ev baş e. Eğer em nekin jî em ê bibînin ka wê çi biqewime. Donald Trump rawestandina cezayê darvêkirinê a xwepêşanderan ji aliyê Îranê ve wekî nîşaneyekî amadebûna Tehranî ya ji bo danûstandinan û ji bo paşvevekişîna ji helwestên xwe bi nav kir. Madem dibe însanan dar venake vaya îşaretekî baş e. Yani xuya ye ji müzakerê re amade ye. Wezîrê Karê Derveyê Îranê Abbas Îraqçî jî doh li Stenbolê bû, ragihand ku welatê wî amade ye ji bo danûstandinan, lê tenê li ser bingehê pêgeheke wekhev û bêgefan. Yani em nîqaş dikin lê dibe em biçûk neyne xistin. Iraqçî got hêz û quwet şiyanên parastinê bernameya müşekan ya Îranê tu carî nabin mijara guftûgoyan. Li gorî agahiyên nefermî Amerîka dixwaze her peymana nû sînordarkirina mûşekên menzîldirêj û veguhestina uranyuma dewlemendkirî ji bo derveyê welêt li xwe bigire. Baş e ev tiştekî din e. Hevan no. Aniha yani mizû da bersiv nedaye mesajê we û pirsê we. Eger pirsê we hebin ez dikarim bersiv bidimê li gorî zanyeriyên cemxwe, li gorî agahiyên cemxwe lê ne mesele ye. Ez bawer dikim em hemî di eynî rewşê de ne. Em hemî jî li bendê ne ku rewş hinekî aram bibe. Heval no gelek spas dikim ji bo endametiyê û ji bo abonetiya we. Haya min jî hewe, haya min jî heye hûn qîmetekî mezin dizin vê kanala me. Ev demekî dirêj e, 3-4 mehe hûn giringiyekî didin vê kanalê û gelek jî pêş ketiye. Ez minnetdarê we me di vê aliyê de. Tabii em jî bi vê rê hewl didin xizmetê bikin ji xeta netewî re. Veya tiştekî baş e. Yani hevalên ku bixwazin dikarin herin bernameyê me ê beriya salekî temaşe bikin bibînin ka ji wê demê ve me çawa zarezara me bîye ji bo xeta netewî em bi pêş bixin. Heval şahidin. Ji xwe ji bo xeta netewî me ev kanal vekiriye. Ya armancekê me din tune ye. Ji bo yekrêzî, ji bo yeketiya Kurda, ji bo xeta netewî me çêkiriye. û ez dibêjim qey em di armanca xwe ya xeta netewî de em bi ser ketin. Lê ev nayê maneyê wextê ku meriv xeta netewî biparêze, nayê maneyê ku meriv dijminê milletên cuda ye. Mesela ez pir giringî didim milletê me Sûriyan û Ermeniyan. Yani ez wana weke xwediyê Kurdistanê dibînim. Milletê kevin ê Kurdistanê ne. Milletên qedîmin. Dibe em bikaribin bi hevra bijîn. Bi hevra em li hev bikin. İşa êwan biqasî ême hêza wana eskerî jî tune xwe biparêzin. Mesela li Hesekê çend gundên Sûriyan hene, Ermen hene, nasibê dust be ev çete êrişê gundê wan bikin em çi bikin mesela? Yani a Sûriyanî em çawa bikin wana? Em nikarin ki wana bêhlin berbextê wan çeteya. Yani ne baş e, em mecburin yani ew jî ana helbesta wan pir baş e. Ê dibe em xwedî li wan derbikevin. Hêza me ya eskerî heye ji ber ku. Ka em binêrin Rêzdar Mesûd Barzanî di derbarê vî şerê de, peymanê de banga wî ye ji bo milletê Kurd heye. Ez hema bu ara par vê bikim. Kurdên li Ewropayê îro li bajarê Boneyê Almanyayê, li her derê Almanyayê, li her derê Ewropayê hatin cemhev ji bo Rojavayê Kurdistanê mîtingekî mezin li darxistin. Serpereştiya Konfederasyona Ravenda Kurdistanê Şîfa Barzanî di mîtingê de peyama Serok Mesûd Barzanî xwend. Barzanî di peyama xwe de spasiya Kurdistaniyan hemiyan dike, Kurdistaniyên li diasporayê. Helbesta wan a niştimanî ji bo piştgiriya Rojavayê Kurdistanê cihê şanaziyê ye. Rêzdar Barzanî di peyama xwe de teqezî li ser yeketiya milletê Kurd dike. Axa Kurdistanê bi neheqî hatiye dabeşkirin. Lê gelê Kurdistanê tu carî îradeya xwe ji dest ber nedaye. Gelê Kurd milleteke, qedera me yek e. Pirsgirêka gelê Kurdistanê bi tu netewan re tune ye. Di derbarê rewşa dawiya Sûriye û Rojavayê Kurdistanê de jî peyameke giring da hikûmeta Şamê û Hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê Barzanî çi dibêje? Ez bang li hikûmeta Sûriye dikim, bang li Qesedê dikim ku girêdayî agirbesta bin. Bawerî bi diyalogê bînin. Pêwîst e mafê gelê Kurd di destûra bingehîniya Sûriyê de were bicihkirin dibêje.
Rêzdar Mesûd Barzanî di dewama peyama xwe de bang li Kurdan û civaka navnetî wî kir got divê her Kurdekî piştgiriya Kurdên Rojavayê Kurdistanê bike. Li Rojavayê Kurdistanê me dît ku ancak Kurd dikarin bawerî bi Kurdan bîne. Ji kîjan îdeolojiyê dibe bila bibe, ji kîjan siyasetê dibe bila bibe, Kurd ancak dikarin xwedî li hev derbikevin. Bi xatirê we silav rê zebandin.